Dîrok ji nava jiyanê jinû zindî dibe. Kelûpelên çar parçeyê Kurdistanê li Mûzexaneyek Kelepora ji bo welatiyan tê pêşkêşkirin. Li navçeya Qilaban a Şirnexê de li kolnerek kelûpelan dide berhevdû û xaniyê ku tê de ji dayîk bûye dike Mûzexaneyek. Nivîskar û lêkolnerê Kurd li mala xwe Mûzexaneya Kelepora Kurdî vekiriye. Ez folkloristim sala 1930 û heta îro ez berhevkarim arşîv û dokümantasyona çanda hunera Kurdî ya ber bi wendabûyînê ve diçe çi bi nivîskî, çi bi foto, çi bi vîdeo evane ev hemû çi ji destê min tê. Yani ez nabêjim ez kategorîze nakim yani ez bêjim ev me ev kêr min ayên ev baş e ev filan. Di jiyana insana, di jiyana gelê Kurd de çi heye ez vane kom dikim. Vêca ev müze etnografîk ji di çarçoveya wê karê min xebatê min ên folklorê de ya. Heta ji berên ha ev jûr tenê bû. Min berê xwedayê têrê nayke min pêşî dest bi kelûpenên navçeya goyan bike. Piştre min berê xwedayê her mezin bû, her pêş çû û min ev salonekî biçûk bû, hol bû min ew jî kir jûr xaneyek çêkir, ew jî têrê nekir. Di Mûzexaneyê de bi sedan berhemên kevnar, yên çand û hunera Kurdî a çar parçeyê Kurdistanê hene. Lê ya herî zêde devera Şirnexê ye. Sedema komkirina kelûpelan, folklornas wisa tîne ziman û dibêje divê çanda Kurdî her zindî be û winda nebe. Nirxên netewayetî ên ku li ber bi wendabûyînê ve diçin qasî ji destê min ve têt ez evane belge dikim, ji mirinê rizgar dikim. Meqseda min ew belê ev mal em li Diyarbekirê ez mala me Diyarbekirê û ev xanî jî êdî yanî kêrî min naye ku ez bên vê derê bi cî jî bibim û min neda müteahîdan bikin apartman û xanî du xanî zêde em bêjî perel pê qazanc bikin min got ne ez nedidim kêrî û nedidim müteahîdan. Ez ê vî bikim müzeyekê etnografîk, madem ki ez folklorîstim, bila ev jî müzeyekê etnografîk bit û em bêjin Bakurî welat de jî yanî elzeme yanî farz e tiştekî wisan belkî em jî hinek lokal li xanî xwe tiştê hinek kelûpel dabin berhev lê yek tiştê bawer bike ev müzeya etnografîk em bêjin yekem e li Bakurî welat de ew qas bi têr kelûpel em ji Rojhilat, Rojava, ji Bakur, ji her çar parçeyên welat tu niha vê derê kelûpel dikarî bibînî. Ta heta Xorasan, ji Kirmaşan. Di Mûzexaneya ku ji du joran pêk tê de amûrên ku ber bi wendabûnê ve diçin hene. Weka cilûbergên Ededî, Merş, Xalîçe, Gore, Derî, Çek,
amurên xwarin ve xwarin, amurên encotiyariyê jî cih digirin. Di nava wan amuran de dîroka wê ên 500 salî jî hene. Lêkolîner wan ji mirinê rizgar dike. Destpêka berhevkirina berheman jî bi cerêkê dibe. Tuvre berhem digihîjin bi hezaran. Tu mahîka 2019 bi cerekî ji vane min dest pê kir. Yani heta hingê mejî min de nebû. Heta cerek ji vane min birayê min mala birayê min de dît. Min got ev ji ku derê anî gola min ji elektrîkçiye de çû bi erza cîrana çêkir. Goma min ji wê derê anî got ez ê bim gulekî têde biçênim. Erabim min jê stan min anî danî vê derê. û hema ew bû pêngava destpêka min ya müzeya etnografîk yani heta hingê min got hetana el kû bûm çima min van karana nekir. Ji ev 2 sala min hinekî karê xwe yên em bêjin wênegirî û video û tekst ewana min rawestandin û min lez û bizaf xebata xwe min gîranî dan ser komkirina van kelûpelên çandî û hunerî û karê destanê ê dayîkan ê bav û bapîran. Pêşî wextê min ev kelûpelane da hev xelkenê xwe min dikirin. Ev cerane eger hûn bibînin di gomên xelkê de bi ez çûm min danîn û cîranên min nas û dostên min zarok bay min diketin cîranê min pencereyê de got ya tişt Diyarbekir hatî tê hatî bûyî girêşpaqijê me xêr ev çi ye yani kenê xwe min dikirin. Ê roj hêdî xelk dihatin wextê berê xwe danê yani tiştekî acayîb didîtin yani jêra bûn surprise yani ev çawa çêl birt yani ev tiştên te ji van girêşane anî çawa tiştekî wisa ciwan jê derdikeve. Ê heciya selfiya xwe kir han avête ser Instagramê, Facebook wasan bilavê dunyayê bû. Seyda Goyan bi salan li gund û bajaran geriyaye û bi sedan berhemên kel û pura Kurdî berhevkiriye. Gelek ji wan berheman ji kîsê xwe kiriye. Carcaran di zitiya kel û pelan ji malên nas kiriye. Carcaran jî ser sergoyan wana daye hevdû. Gundî hewlê henekên xwe pê kirine, dûvre heyran bûne. Di jiyana gelê Kurd de tişta ku destê xwe davêjinê di ji bûna jiyanê karê wan dibînin ez çi bibînim ez vana berhev dikim têne vê derê. Bawer bike hema bêje her tiştê ku di jiyana gelê Kurd de berê ku bi kar danîn li vê derê mevcûd e. Yani wekî min ji te re niha jî got ji her çay parçeyê welat tiştên têde hên lê taybet zêdetir ji ber ku ez vê navçeyê mezin bûme ez her kesî naz dikim û min gelek zêdetir kelûpel ji navçeya goyan min berdaye berhev yani jiyana wan de çi heye ku tişta ku min dîtî û min nedîtî ez min vana berhev kir. Müzexaneya Kel û Pera Kurdî li kuçeyekê kevnar xaniyek dîrokî de li benda geştiyaran e. Lê lêkolîner dibêje ji bo ku hejmarek zêde geştiyar serdana müzexaneyê bikin, amade ye ku müzexaneya xwe veguhezîne bajarekî din a Kurdistanê.